Şeş salê em hatine vir. Em ji ber şer hatine û em vê dekê em ji Qamişlo hatine. Em vê dekê jî em ji xwe dewam dikin, îşê xwe dewam dikin. Me dikan vekiriye û em îşê xwe dikin. Çok şükür yanî em îdara xwe dikin. Heyata Sûrî şer e, ne xweş e. Yanî sewaş e. Weke dibêjî ev der em hatin vê dekê em ji bo Em heyateke nû gotiye dewam dikin û baş e yanî em îdara xwe dikin. Heyata Sûrî sewaş e yanî nexweş e vêga. Tev weke gotiye qetlîam e yanî. Nexweş e kes nikare herê heta ku gotiye xweş bibê safî bê. Ema vêga ya vir Yanî her tişt heye, heyat dewam dikî, cêlan heye, yanî av heye, her tişt heye yanî. Û heyat dewam dikî yanî ev der daha xweştir e ji bêga. Xweş bê ez dibêjim wê milet herî bêje. Em dixwazin xweşî çê bê, em dixwazin ev qetlîama ji nav miletê me derkevê û yanî em dixwazin dîsa bajarê me ava bê ji berê jî xweştir bê. Yanî em şer naxwazin. Me şer xwestiba em li vir bûn vêga. Em ji ber şer hatine vir, em ji ber zilmê hatine vir. Em ji ber qetlîamê hatine vir. Em ji Qamişlo hatinin berî şeş sala, berî şeş sala. Li wê dekê şer bû, em jûr hatin, ji ber îş nexweş bû, diroma me nexweş bû. Em hatin vê de, elhemdulillah vê de me em ji xwe re îş dikin. Em li kirê de nin, hinkî îşê me îdare dibe, yanî baş e, xweştir ji me re ji wê de ye. Wellahî diroma Sûrî em li vir in, em nizanin gelkî çi dor çêdibe, lê wego dibêjin nexweş e yanî. Ne gelkî xweş e, ne cêlan heye, ne av heye. Yanî îşê wan zor e ha. Elhemdulillah ême em hatin vê de baş ji me re yanî îdara me dibe elhemdulillah. Xwedê em ji xwe re îş dikin vê de va me ji xwe re dikanekî vekiriye. Îşê elektron, çemaşira, çitê wilo em dikin ji xwe re. Wek îşê min li Qamişlo jî wilo bû li vê de jî eynî ye. Heyata me yanî îdare dibe yanî elhemdulillah îdare dibe baş e. Zarokê me li vê dekê jî teqsîra wan tune ji wan re. Qista wan heye dirin îlacê xwe dikin, çikê xwe dikin ku nexweş dikevin yanî diroma me baş îdare dibe ji wê nahiyê. Mekteba dirin mekteba jî yanî elhemdulillah yanî îşê xwe dibînin vê de. Mekteba wan baş ji wan re dersê xwe dixwînin yanî. Ku diroma wir xweş bibe em ê herin bes ku xweş nebe em nikarin herin, em nikarin îdara xwe bikin, zarokê me hûr in jî. Yanî zehmet be ji me re wê de. Erê me bêriya memleketa xwe jî kiriye û û eqrebayê me li wir henin yanî me bêriya birayekî min li wir heye, xaleyaneyê min li wir in. Îca em mecbûr in em hatin li vê de. Her bisekine înşallah em ê vegerin yanî şika me li vir tune yanî. Heleb geldim. Beş yıl önce geldim. Ben ailesi hepsi bir bizde geldi. Burada savaş zaten var Suriyeli. Bizde burada geldim. Yani hayatın tut hayatın tutuyorum. Burası Türkiye geldim. Hem yani Türkiye iyi. Hepsi kabinini açtı bizde geldi. Hem işin çalışıyorum. Hem güzel yani hayatım burada yaşıyorum. Yani tabii özlemiş ama daha savaşın var daha bitmedi. Düzeltme daha olmadı. İnşallah yani güzelsin. Belki giderim. Vallahi abi yani güzel oldu giderim. Güzel olmadı. Zaten burada kalacak. Hem besemizde burası kimlik vatanlığı verdi. Hem yani hiç zaten Suriye gitmez. Mesela şu an benim Türkiye çok seviyorum. Suriye istemiyorum gitme.